Hevpeymaniya hikûmeta Elmanî ya nû sînorek ji bo pejirandina penaberan danî, ew jî derdora 200 hezar penaber di salê de. Serbarî hezar kesên dî mehane di çarçoveya danheva malbatê wekû giringtirîn xal li ser rêkeftin derbarî mijara koçberiyê di dawiya rawêjên destpêkî ji bo avakirina hikûmeteke nû li Berlînê. Her di wan rawêjan de ku serkirdeyên sê partiyan beşdar bûn, piştî pênc rojan ji wan rawêjan re doh roja Înê bi hejmareke xal derketin, ew jî ev in, Yekem xala bûdçe û dabînkirina komelayetî, duwem xal li ser rêkeftin, ew jî mijara koçberiyê ku yek ji mijarên herî alûz bû di nav her sê aliyên beşdar de. Derbarî mijara koçberiyê hejmareke raport ji aliyê ragihandina Almanî derket ku piştî rawêjkirina dirêj her sî alî rêkeftin li ser danîna sînorek salane ji hejmara penaberan re, ew jî 200 hezar penaber di salê de. Her wiha hin raportên din dibêjin ku ew sînorê ku hatiye destnîşankirin ji bo pêşwazîkirina penaberan di navbera 180 ta 220 hezarî ye. Heman raportan diyar kirin ku serkirdeyên her sî partiyan gihiştin rêkeftinekê sebaretî rakirina sînorên neçarkirî derbarî mafê danheva malbatê ji penaberên ku mafê parastina cizayî wergirtine lê di heman demê de nabe zêdetirî 1000 kes mehane di çarçoveya mafê danheva malbatê û ji bo sedemên mirovahî yên taybet û rewşên zehmet û aloz derbasî Elmanyayê bibin. Girêdayî vê mijarê rojnameya Deutsche Welle ya Almanî ji aliyê xwe ve ragihand ku tedabîrên danheva malbatê li Almanya wê deh mehan dirêj bike. Ew jî ji ber komkirina daxwazên danheva malbatê ango li mişemil yên kevin. Her wiha hejmara daxwazên vîzeyan yên ku ji aliyê malbatên penaberan yên jêr 18 salî hatine pêşkêşkirin di sala borî de. Her wiha Wezareta Navxweyî ya Almanî beriya du rojan ragihand ku wan şandên diplomasî û konsulxaneyên Almanî agedar kirine ji bo amadekirina destpêkirina dana vîzeyan yên taybet ji danheva malbatî ji malbatên penaberan re yên ku neştecîbûna demkî wergirtine di nîvê adara bê de. Lava Ebdo, Ark.